Ji xeta 15 Tebaxê heya xeta 15 Şubatê di nav PKKê de çek û dijwarî. Beşa çara, pêvajoya şîdeta polîtîkayê an jî pêvajoya bi piştgiriya dewletê şîdetpêşêxistin, 1978, 1980. Abdullah Öcalan di pirtûka xwe ya bi navê Rênemayên Partiyê de ku li sala 1996 an de belav kiribû ev gotine got. Em sala 1977 an li Kurdistanê belav bûn. 1978 an jî me li ser vê siyaseta bi çek ango li ser bingeha tundû siyaseta çek me li ser zêde kir. Ev gotina Öcalan rast e. PKK hebûna xwe ya polîtîk li ser bingeha tundiyê pêşêxistiye. Di xeta PKK de lihevhatin, parvekirin û lihevkirin tune ye. Em di navbera sala 1978 an û 1980 an de vê taybetmendiya PKK pir bi zelalî dibînin. Tiştekî pir bi guman heye ku dewleta Tirk jî di heman demê de pêl dukmeya kaosê kiribû. Li bajarên Tirkiyeyê bi destê dewletê rêxistinên sexte çêdibûn û nakokî û hevçûn çep û rastgîran kûrtir dikirin. Rewşeke wisa peyda bibû ku heger derbeyeke eskerî çêbiba kes nedikarî bibêje na. Vê yekê jî rê ji bo derbeya 12 Eylûlê vedikir. Ev şîdeta polîtîk ku Öcalan qala wê dike û yên dewletê di heman demê de dest pê kiribû. Helbet ku ev ne tesadûf bû. Dewlet û PKK siyaseteke hemwext û hemaheng dimeşandin. Hereketa Kurdkuj PKK di sala 1978 an de li bajarên Kurdistanê de li hember rêxistinên din yên Kurdî zirûfên pevçûnê amade kirin. Lê vê demê de PKK li Diyarbekirê bi DDKD Komelaya Çandî ya Demokratîka Rojhilat û bi rêya Azadî li Mêrdînê jî li dijî kuk rizgariya netewî yên Kurdistanê li Dêrsimê jî li hember hekê anku rizgarîkirina gel hevçûn da destpêkirin. PKK di wan bajaran de yek esker yan jî yek polîsek nekuşt, lê belê bi dehan kadroyên Kurd kuştin. PKK ji ber ku vê tundiya xwe meşrû bike ji kadroyên xwe re digotin DDKD derheqa me de biryara girtiye û dixwazin me tune bikin. Gotine em nahêlin PKK bikeve nava Diyarbekirê de. Bi vî awayî kadroyên xwe tûj dikirin li hember rêxistinên din û bi vî awayî jî li hizra însanan de kuştina Kurdan meşrû dikir. Projeyên dagirkeran Kurd bi destê Kurdan bi kuştin dan destpêkirin. Li gor PKK kuştina Kurdan ji bo ramaneke mezin bû. Heger ku em li rojên xwe yên niha jî mêze bikin, em ê bibînin PKK îro jî heman tiştê dike û bi riya propaganda dide meşrûkirin ku Kurd dikarin hevdu bikujin û bi çavên dijmin li hev binêrin. Ji ber vê ger em bibêjin di destpêkê de PKK hereketeke Kurdkuj bû, ne şaş e. Di navbera sala 1978 an û 1980 an de em dikarin bi dehan mînaka bînine ber çavan. Gelo grûpa PKK ya li Enqereyê û ya li Kurdistanê wek hev in? Di navbera grûpa PKK ya ku li Enqereyê çêbû û grûpa PKK ya ku li Kurdistanê de çêbûy ferqiyeke mezin hebû. Ew kesên ku li Kurdistanê li derdora PKK kom bûbûn bi rastî welatparêz bûn û ew bi tekoşîna Kurdistanê bawermend bûn. Lê belê ew grûpa PKK ya ku li Enqereyê bû grûpa li Kurdistanê ji bo xwe xeteriyeke mezin didît. Ji ber ku xeterî hebû ku quloç yanî şax ji guh derbas bike. Grûpa Enqerê ku mohra dewletê li ser bû, didît ku ew PKK'yên li Kurdistanê mohra netewî li ser e, wê ji wan mezintir bibe. Öcalan dît ku pêwîst e desthilatdariyekê zêdetir di nava kadroyên PKK'ê de çêbike. Ji bo wê jî tirs û xof pêwîst bû. Ji bo vê yekê pêwîst bû bide qebûlkirin kuştinên di nava PKK'ê de tabiî ne. Bi vî awayî dikarîbû hevsarê rêxistinê di destê xwe de bigire. Înfaza yekemîn ku hatiye kirin Celal Aydin bû. Çi îspat nebû, lê dihate gotin ku ew li gel rêxistinên di kar dike. Du kesên biryara kuştina wî dan û navên wan her du kesan me matmayî nahêle ku bi hev re hin biryarên din yên kuştinê dabûn û ew jî Öcalan û Bayîx bûn. Celal Aydin demek bû nediyar, tu kesekê nedizanî çi bi wî hatiye. Pişt re kadroyekî PKK bi navê Şahîn Dönmez teslîmî dewletê bû, çarenûsa Celal Aydin eşkere kir. Şahîn Dönmez, Ali Gündüz, Aytekin Tuğluq, birayê Aysel Tuğluq e, ew kesane bang li Celal Aydin dikin û jê re dibêjin, civînek giring heye ku pêdivî dike em biçin wir û bêrekê jî didin destê wî, wî dibin goristanê û tirba wî bi wî didin kolandin û jê re dibêjin biryara kuştina te hatiye dayîn. Li gor gotina Şahîn Dönmez pişt re yek fîşek li serê wî dixin û bi pêhnekê tavêne di tirbê de. Piştî çend heyva Dönmez îtirafê dike û dewlet diçe tirba wî dikole û xweya dibe ku hêja cesedê Celal Aydin bi temamî xerab nebûye. Bi vî awayî kuştina hevalê xwe wek tiştekî muqades dikeve nava îdeolojiya dîroka PKK'ê de. Cemîl Bayik, Yan em ê li Diyarbekirê bimînin yan DDK de. Pkk êdî dest bi êrîşa li ser rêxistinên Kurdan kiribû. Pkk diçe cihên hereketên din û dixwaze wêne û sembolê xwe bi wan bide bilindkirin. Dema ku îcaze bi pkk nayê dayîn, pkk vê dike sedema êrîşê û ji kadroyên xwe re jî dibêje ev rê nadin em li Kurdistanê xebat bikin û bi vî awayî kadroyên xwe li dijî rêxistinên din tehrîk dikirin. Cemîl Bayik di nivîsekê xwe de ku li sala 1993 an de belav kiribû dibêje, 1978 an de li Amedê DDKD û Riya Azadî hebûn. Ew li dijî xebatên me bûn. Digotin ger hûn wisa bikin wê qetlîam li ser gelê me çêbibe. Me li dijî wan êrêşek dest pê kir. Biryara me ew bû eger Riya Azadî jî alîkariya me bikin em wan jî Diyarbekirê bavêjin. Diyarbekir yan da ji me re be yan jî ji wan re. Cihê ku em tê de bûn tu kes nedikarî tê de bimîne. Cemîl Bayik piştî Ocalan navê tariyê duyemîn e di nav PKK'ê de. Ew gotina Bayik rast bû. Mînak tenê li Mêrdînê di nava du salan de 57 kadroyên pêşketî yên qûx hebûn û ku bi destê PKK'ê hatibûn kuştin. PKK di Kurdistanê de êrîşî wan weşanxanayan dikir ku rexne li PKK'ê dikirin. Kemîn ji rojnamevanan re dianîn û teqîn li nava sazî û dezgehan re çêdikirin. Pkk wekû bayekî terorê hatibû ser Kurdistanê. Dûv re şerê eşîran. Pkk her bajêrek yek bi yek kir şûna aloziyekî. Agirî, Diyarbekir û navçeyên wê, Bîngol, Dêrsim, Batman, Sêrt û gelek cihên din bibûn şûna aloziyekê. Lê belê hinek bajêr hebûn ku bi riya komele û saziyan nedikarî aloziyan tê de çêkin. Ji ber ku li vê derê tabîatê civakê hinekî cewaztir bû. Mînak Urfa, ji bo ku Urfayê bikişînin nava aloziyekê de diba şerê eşîreta çêbiba. Ew bûyera Hîlvan ku bi destê pkk çêbûbû, bûyera çêkirina aloziyekê bû. Pkk vê bûyerê wisa pênase dike ku li Hîlwanê li hember axa û serok eşîran berxwedanekê mezin hatiye çêkirin. Heqîqeta vê bûyerê ew bû ku pkk di navbera du eşîretan de bûbû piştevana eşîra bêhêz û li hember eşîra din şer dabû destpêkirin. Li Hîlwanê du eşîr hebûn. Yek ji wan eşîreta Suleyman, ev bi piraniya xwe însanên feqîr bûn, ne xwediyên erd û zewiyên xwe bûn. Di nava dewletê de zêde cîh negirtibû û xwendevanên wan jî pir kêm bûn. Eşîreta din Paydaş bû. Paydaş zengîn bû, parlamenterê wê hebûn û di nava CHP'ê de cî digirtin. Pkk di nava şerê wan du eşîran de piştevaniya Paydaşan kir û eşîra Suleyman ji Hîlwanê avêtin. Ji eşîra Suleymanan bi dehan însan hatibûn kuştin û malên wan hatibûn sotin. Pkk li Bakurê Kurdistanê pêngava xwe ya herî mezin li bajara Hîlwanê avêt. Tirs û xof çêkiribû navê xwe bi her kesê dabû bihîstin ku kuştina Kurdan hêjta jî berdewam dikir. 27 Mijdarê sala 1978 an de pkk bi kongreyekê bû partî. Li gor gotinên Cemîl Bayik 95% Abdullah Ocalan di kongreyê de axivî. PKK xwest vê kongreya xwe bi çalakiyekê mezin bide naskirin û xwest li hember serokê eşîreta Bucak bi çalakiyekê navê xwe eşkere bike, lê ev çalakî bi ser neket. Dibêjin ku heqîqet di nava hûrgiliyan de veşartiye. Pirsek heye ku wekî hûrgiliyekê diyar e, lê di nava bersiva vê de heqîqeteke mezin heye. Ew jî ev e, PKK çima damezrandina xwe bi kuştina esker û bîrokrat û tirk ranegihand, lê belê bi kuştina kesekî kurd ragihand. Şik û guman û îtiraf. PKK di dîroka xwe de dibêje ku pereyê me yê çekkirinê nebû. Em li kolanan radizan. Gelo PKK ev çalakî çawa kiribûn? Gelo eqlekî veşartî alîkariya PKK kiribû? Ew guman tên li cem me nîne. Ew guman li cem xelkê din jî heye. Heta hinek rojnamevan jî di nav dewletê de vê yekê dipirsin. Mînak 1979 de rojnamevan Yalçın Doğan vê şiroveyê pêş dixe. PKK rêxistina herî dijwar û êrîşkar e, hemû kesên ku bi destê apoçiyan hatine kuştin yan însanên şoreşger bûn yan jî endamên rêxistinên din bûn. Heman demê Yalçın Doğan vê gumanê di serê her kesekê de wekî pirsekê lê dike. Mînak yek ji navendên wan li Batmanê her kes dizane ka kî apoçî ye. Kîj apoçî tevlî kîjan çalakiyê bûye? Çekê apoçiyan li ku derê hatiye veşartin? Xelk wan tiştan hemûyan dizanin. Tiştê ecêb li vir dest pê dike. Tişta ku her kes dizane, çima dewlet nizane? Dema PKK ev çalakiyê dijwar encam dayî, çima dewlet jê re nebû rêgir? Tiştekî din ê balkêş hebû ku li her derê wek reşebayekî şer dest pê kiribû, Abdullah Ocalan û hevjîna wî Fatma li Diyarbekirê li taxa Ofîsê ku cihê dewlemendan bû, Di nava şiqeyekî apartmanan de rûniştibûn û her tişt bi rê ve dibir. Lê belê tu kesekî dest li wan neda û tiştek ji wan re negot. Heta Şahîn Dûnmez vê demê teslîmî dewletê bû, cihê Ocalan û her tişt ji dewletê re gotibû. Lê belê dewletê Ocalan negirt. Heta Cemîl Bayik demekê dibêje ku dema Şahîn Dûnmez teslîm bûyî, polîsê Elezîzê hinek hevalên me girtin. Lê belê ji navenda dewletê li Enqerê hişyarî ji bo polîsê Elezîzê hat got dest nedin wan. Gelo sedem çi bû dewlet wan negire û yê girtî jî berde? Li Hîlwanê ku pkk bi heywa şer tê de dikir, dewletê dengê xwe dernexist. Ji bo 14 rojan artêşa Tirk hat nava Hîlwanê û hemû pkk ji Hîlwanê derxistin. Hîlwan di dema 14 rojan de aram bû. Lê belê bi sebebekê nediyar piştî 14 rojan dewlet ji Hîlwanê vekişiya û careke din pkk vegeriya. Ew bûyerekê bi guman bû. Heta hinek ji serokên partiyên muxalefetê ji serokwezîrê wê demê Bülent Ecevît pirs kir, ev artêş çima vekişiya? Diyar e ku eqlek û destek heye piştevaniya PKK'ê dike ku ew li Hîlwanê bi ser bikeve. PKK'ê dest danî ser serokê şaredariyê û wan endamên meclîsê ku piştgiriya PKK'ê nedikir. Piştre PKK wan kesana dibe û bi mîkrofona şaredariyê bi wan dide gotin ku ew bibêjin em xayîn in, em teslîmî şoreşgeran bûne û hûn jî teslîm bibin. Ev yek di demekê de bû ku avahiya asayîşa Hîlwanê 50 metran û fermandariya artêşa Tirkiyeyê li Hîlwanê jî 200 metran ji cihê mîkrofonê anku avahiyê şaredariyê dûr bûn. Tu kesekê mudaxaleyî vê rewşê nekir. Gelek belgeyên din jî hene ku ev aloziya Hîlwan û Sîwerekê li bajarên din yên Kurdistanê heyî dewlet û pkk bi hev re gurt kirin. Encam Kurdistan di nava alozî û pevçûnekê de bû. Kadro û pêşengên Kurdan dihatin girtin û dihatin kuştin. Dewletê nedihişt kesek nefesê bisîne. Di şert û mercekî wiha de Ocalanê ku hevjîna wî mît bû û hevalê wî jî mît bû, yek kevir jî di dest xwe negirtibû çû Sûriyê û xwe rizgar kir û derbeya 12 Eylûlê çêbû. Ew aloziya ku dewletê dixwast çêbûbû. Hemû aliyên siyasî ji bilî Ocalan birîndar û belav bûbûn.